Serî de 8 Adarê li jinên tekoşer, jinên ku li qadan in tekoşînê ji bona azadî didine meşandin, di serî de li wan pîroz dikin. Taybetî jî gerîlayên YJ Starê yên ku îro li hemberî dagirkeriya dewleta Tirkiyê di nava berxwedaniyeke gelekî mezin de ne. Şervanên YPJ yên ku li hemberî dagirkeriya dewleta Tirkiyê, li hemberî çeteyên DAIŞ'ê kî tekoşîn dane meşandin û hetanî roja îro jî serpiyan û hemî jinên Kurdistanê bi taybetî jina Kurd ya ku li hemî qadan bê rawestandin saleke li pey xwe hişt 2023 îro em 2024an dane. Em li hemiya pîroz dikin. Li Rêber Apo yên ku rastî rêka azadî, rêka xwebûyînê da pêşiya jina Kurd, da pêşiya jina Rojhilata Navîn, em vê rojê li Rêber Apo jî pîroz dikin. Bi rastî dema ku em sala 2023 binirxînin, saleke gelekî him bi êşê xwe him de jî bi berxwedaniya gelekî mezin hat derbaskirin. Heger ku em Rojhilatê Kurdistanê di serhildanên jin jiyana azadî bigirin dest li hemberî hemî dagirkeriya Îranê kî rixmî ku bi dehan bi sedan îro jin di girtîgeha de ne û di va girtîgehan de jî gelek kiryarên xerab têne bikaranîn û gelek di va serhildanên ku jin jiyana azadî hatine girtin û hatine darvekirin. Lê rixmî wê mirov kanê bêjê ev slogan deng veda tenê di Kurdistanê de nema bandora xwe li ser asta cîhanê jî hate kirin û bi vê bi zimanê bi rastî bi zimanê Kurdî ev slogan belav bû. Rixmî ku êrîşên dewleta Îranê li ser jinan hatine çêkirin lê gav paş de navêtin û her tim li qada bûn. Bakurê Kurdistanê bi rastî mirov kanê bêjê zîndanên Bakurê Kurdistanê ji jinan hatine dagirtin lê tenê di li qadan na Di hundirê zîndanê de jî berxwedaniyeke bêhempa dane meşandin û hetanî roja îro jî ku eger îro greva birçîbûnê hetanî roja îro jî hîro 100 roj li pey xwe hişt di zîndanê de berxwedaniyeke bêhempa tê meşandin. Li qadan li hemberî dagirkeriya dewleta Tirkiyê destavêtinên ku li jinan tê kirin, jinên siyasetmedar ya ku ji bona tekoşînê ji bona azadiya gelê xwe didine meşandin, Ji bona jinan tine meşandin, dewleta Tirkiyê êrişên hovane li ser jinan da meşandin, bi girtin, bi cezakirin, bi dest avêtin, qetilkirinên jinan, bêtehemûliya wê li hemberî azadiya jin ji ber ku her jin azad dibe desthilatdarî dikeve nava tengasiyê gelê mezin. Rixmî wê jî mirov kane bêje Bakurê Kurdistanê Tenê jina Kurd na, hemî pêkhateyên ku di Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê de jiyan dikin, li hemberî vê dagirkeriyê di nava berxwedaneke gelekî mezin de bûn. Başûrê Kurdistanê jî romî ku him zîhniyeta qedefê ya di Kurdistanê de dixwaze her tim xiyanetê geş bike, tekîliyên ku di navberî dewleta Tirkiyê û qedefê de li hemberî civakê tevahî, li hemberî jinan Mirov kane bêje gelek caran bi biryarên xelat, bi destavêtinên ku li hemberî jinan têne kirin, qetilkirinî ku di Başûrê Kurdistanê de mirov kane bêje hatine kirin û bi taybetî jî herî dawî qetilkirina siyasetmedara Kurd bi navê jinan Rojavayê Kurdistanê kî kanibe şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya jinan kanibe bi tekilîn di navberî jinên Başûr de Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de bike di kesayeta hevala Zelal de ku li di mirov kane bêje bi 8 gulan hate qetilkirin lê rixmî wê berxwedaniyekî gelekî mezin îro di Başûrê Kurdistan de tê kirin û tenê ne hevala Zelal bi dehan jinên mirov kanê bêje siyasetmedar yên ku temsîla ilmê jin jinûrû jî dihatine kirin. Mirov kanê bêjê Nûgihan ya ku berî wê hate qetilkirin vana. Rixmî ku vaya heye lê îro jina Kurd di pêşengtiya jina Kurd de li hemberî him li hemberî zihniyeta destavêtina civakê mirov kane bêje li hemberî mîta Tirkan ya ku dixwaze di başûrê Kurdistanê ji naveroka wê derxînê demografiya wê diguherê mît dest avêjê rixmî wê li xiyaneta ku îro QDP mirov kane bêje rê vedike ji dewleta Tirkiyê re kî êrişên gerîlayên Kurdistanê yek ku hêviyên hemî gelan in, di sedsala 21an de hêviyên gelan in. Rixmî wê careke din jina Başûrê Kurdistanê li ser piyan e û têkoşîn dike. Rojavayê Kurdistanê bi rastî Bakur Rojhilatê Sûriyê eva 11 sal şoreşê dest pê kiriye. Ji xwe şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybetî jî di pêşengtiya jina Kurd de eslan şoreş bi navê jin hate pênasekirin. Û sebebên ku pênasa Bakur Rojhilatê Sûriyê bi navê jin hate kirin bi rastî tenê slogan nebû. Têkoşîneke bêhempa hate meşandin. Di kesayetên Arîn Mîrkan de li hemberî DAIŞ'ê, zihniyeta DAIŞ'ê kî berî wê êrîşî ser Mûsil kiribû, êrîşî ser Şingal kiribû, 5000 jin û keçên Şingalî Mirov kane bêje ketibûne destê DAIŞ'ê, li bazara dihatine firotin. QDP ew meydan ji DAIŞ'ê re vekiribû. Pêşmergan xwe paş de kişand, cêşê Iraqê xwe paş de kişand û gelê Şingalê û tevahî jinan di destê DAIŞ de hiştin. Lê pişt re berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî jî êrişî ser Kobanê kirin. Kobanî çima cihê girîng bû? Ji bona ku têkbirina şoreşê ya destpêkê mirov kane bêje derbasbûna Rêber Apo di salên hefteyî de 79an de derbasî Kobanî bû û piştî wê re jî şoreşa 19 Tîrmehê di Kobanê de hatibû destpêkirin, xwestin di Kobanê de şikandin bidine çêkirin lê mirov kane bêje bi destê jina Kurd bi taybetî jî pêşengtiya Arîn Mîrkan, Zozan, Rêvanan de, Zehreyan di kesayeta wan de têkbirina DAIŞ'ê di Kobanê de dest pê kir û belavî hemî Bakur Rojhilatê Sûrî bû di dawiyê re 2019 Di Baxozê de mirov kane bêje DAIŞ'ê têk çû û hemî jî di bin fermandartiya jin de hevayê hate kirin. Evna rixmî ku êrişên hovane bûn lê jin gav paş de navêt. Ev ya tenê di warê leşkerî de nema, di warê perwerdekirin de, di warê siyasî de, di warê diplomasî de, di warê xwerêxistinkirinê de, di warê sistema rêvebiriya xweser ya îro Bakur Rojhilatê Sûriyê bûye mînaka tevahî di asta Rojhilata Navîn û cîhanê de mirov kane bêje ev ya bû mînak. Yanî him jin di nava şoreşê de bû parastin dikir, him jin di nava siyasetê de bû. Ew siyaseta ku mirov kane bêje bi dewletên netew dewlet dixwestin naveroka siyasetê vala bikin, jinê dûrî siyasetê bixînin lê jin di nava siyasetê de cî girt. Xwestin ku jinê dûrî parastinê bixin lê jinê di nava navenda parastinê de cî girt. Xwestin ku jinê ji civakê qut bikin lê jinê di warê avakirina komîn, meclîs, malên jin, akademî, navendên Kongra Star jin perwerde kirin. Di rêvebiya xweser de, di sistema rêvebiya xweser de, sistema hevseroktî de jinê cî xwe girt. Heger ku destpêkê de Di sistema me de wekî 40% qotayê jin di nava sistemê de cî xwe digir. Heger ku tekoşîna mezin nehata kirin, îro di hevpeymana civakî de 50% jin di nava hevpeymana civakî de cî xwe digire. Heta mirov kane bêje 50% derbas dike jin di nava sazî û dezgehên ku niha di nava rêveberiya xweser de di Bakur Rojhilatê Sûriyê de têne jiyankirin. Di warê leşkerî de di pêşengtî kesayetên wekî Jiyan Tolhildan de ya ku fermandartiya wekî navenda DAIŞ'ê ya ku Reqayê ji bona xwe navend didîtin û bazara jinên Şingalî di wir de dikir, di bin fermandartiya Jiyan Tolhildan de Reqa hate rizgarkirin, Dêrezor hate rizgarkirin. Ew ya jî bû hedefa dewleta Tirkiyeyê. Sebeb û armancên ku ev pêşengda dikine hedef çi ye? Ji ber ku her jin berê xwe dide azadî, azad dibe, gavan davêje. Sistema desthilatdarî dikeve nava tengasî û bi taybetî jî sistema dewleta Tirkiyê ya qirker ya dagirker hîro slogana ku jin sala 2024 an da bi vîna jina azad em e dagirkeriyê tecrîdê em e têk bibine. Ev ya ji xwe ber va sloganan nehatiye avêtin. Yanî him dagirkeriyê ya ku civakê hemî dagir dike, ya ku îro tecrîda girankirî ya ku li hemberî Rêber Apo, di şexsê Rêber Apo de dixwaze li hemberî hemî civakê, li hemberî hemî jinan tecrîdeke girankirî îro dide meşandin. Vana hemî qirkirina civakê ji bona xwe dike armanc, ji bona wê jî slogan, naveroka sloganê him dagirkerî têk birin, Him de qirkirin têk birin, him de jî tecrîd şikandin e. Bi vîna jina azad. Ev na gelekî girîng e û bandora vê tekoşîna ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de di Kurdistanê de giştî de hatî destpêkirin, bawer bike bandora xwe îro li ser asta Rojhilata Navîn, asta cîhanê jî îro tekoşîna ku îro em dibînin tê meşandin di asta jinan de. Berê va heştî adarê bi çi rengî dihate digirtina dest? Wekî rojekê rojekê derdiketine meydanan, jin derdiketine meydana, dibe ku gelek cî bi heştî adarê ji bîle nehatibûne hesandin. Nizanibûne heştî adarê çi ye. Lê îro bi fikr û felsefa Rêber Apo ya ku Rêber Apo wiha got, Heştî adarê tenê di rojekê de na, Sal danzdeh meh wê jin li piyan bin li hemberî dagirkeriyê ji bona ku dagirkeriyê têk bibin. Tenê wê heştî adarê wekî remzekê rast e, pêwîstekî hemî jin dakevne meydana lê tekoşîna li hemberî qirkirinê, hemberî dagirkeriyê, li hemberî tecrîdê, li hemberî destavêtina jinan, li hemberî destavêtina civakê, li hemberî guhertina demografiyê, li hemberî koçberkirina civakê rojek tenê têrê nake, pêwîst e her roj Em di nava têkoşînê de bin kî sistema desthilatdarî ya ku xwe ji pola ava kiriye pêwîst e kî sistema jin jî xwe wekî pola xwe bi rêxistin bike ku li hemberî dagirkeriya ku îro tê meşandin kanibe têk bibe. Bi rastî ji ber ku têkoşîna jina Kurd ya di Kurdistanê de tenê di slogan de nema, tenê derketina mirokanê meydana de nema, xwe him bi rêxistin kir û him de jî barê civakê hemî girte ser milên xwe. Pîşengtiyeke vî rengî kir. Îro ku eger em bala xwe bidinê zihniyeta ku îro zilam didê meşandin, zilam perwerde dike, akademiyan vedike, ilmê jin pêş xist, partiyên jin ava kir, artêşa jin ava kir, yanî vana hemî ne ne rehet bûn. Yanî di Rojhilata Navîn de zihniyeteke wiha hatibû rinşkandin ku jin bîle mirov kanê bêje ne tiştek e. Di di asta cîhanê de jin tenê bi rengê reklam, bazar li ser dihatine kirin. Rêber Apo di paraznama xwe de wiha dibêje, Dibêje di şexsê jin hemî parçeyên laşê wê hemî ketibûne bazaran. Her yekî bazarek, her yekî fîetek lê dihate birîn. Lê dibêje kesekî nepirsî ev rih çi li kur e, rihê jin li kur e. Rêber Apo ev rih ava kir. Jina Kurd bedêlên gelekî mezin dan. Em behsî tekoşîna hevala Sara dema ku em bikin, hevala Sara di salên heştî de tolhildana ji ji alaneke ku di 1925 an de dewleta Tirkiyê ya qirker qetil'amên ku li ser Dêrsimê dabûne meşandin, hevala Sara di di herêmeke vî rengî de hatibû mezinkirin. Kî li dibe ku hevala Sara bi çav nedîtibê lê şahidên bûyerê şahidên bûyerê 1925 an hevala Sara rûbirû mabû. Erdingariyeke ku dewleta Tirkiyê ewqas qetil'am dabûne meşandin, hevala Sara yek ji jineke ji Dêrsimî bû. Zanibû ku di Dêrsimê de jinên Dêrsimê rastî çi qetil'amê hatine. Kî dewleta Tirkiyê faşîst eskerên wî li ser jinên Dêrsimî bazar kirine. Ka jinên ku dicanî bûn, ka kurik e yan keçik e, Surgun kiribûn, mirov kane bêje surgu kiribûn ku jinên Kurd vî rengî kiribûn. Hevala Sara bajarekî vî rengî de mezin bû û di nava şoreşa azadî de hevala Sara cî xwe girt. Bû bingeha şoreşa jin eslan, bû bingeha artêşbûna jin, bû bingeha dîroka jin. Mirov kane bêje kesayeta hevala Sara bû. Di zîndanê de berxwe da, berxwedaniya herî mezin li hemberî dagirkeriyê kir. Yên yekemîn jina ku li hemberî faşîzma dewleta Tirkiyê derket û tifer rûyê wan kir ku ew qasqa faşîzmê dine meşandin, hevala Sara bû. Ev ya hevala Sara ji bona ku vê fikr û felsefê derbasî asta cîhanê bike, di 2013 de rastî komkujiyake ku di hundirê Parîsê de li Fransa li Parîsê hevala Sara hate qetilkirin teve du hevalên xwe. Kesayetên wekî mirov kane bêje hevala Sara bû bingehekî artêşbûna jin, bû bingehekî partîbûna jin, bû bingehekî îro ku em behsî jineolojî dikin, ilmê jin dikin, ev ya bû bingehekî mezin. Îro jinên Latîn Amerîka, jinên Afgan, jinên Alman tên vê tecrûbeyê ji hundirê Kurdistanê ji bona ku tecrûbe bigirin û di welatê xwe de kanibin pêk bînin. Ji ber cara yekemîn e ilmekî, ilmê jin tê pêşkêşkirin. Di 93 de dema ku artêşa jin hate avakirin, gelek sehafî hatin gel Rêbertî ku çawa artêş di nava artêşekê de. Rêbertî di 93 de artêşa jin ava kir. Di 98 de rêgezên rizgariya azadiya jin Rêber Apo pêşkêşî jinan kir, wekî diyarî da jinan. Di piştî 2000 jî ilmê jin Rêber Apo pêş xist. Ev ne hemî bandoreke gelekî mezin bûn. Yanî jinê tenê di nava şoreşê de ye û tevlî şoreşê bûye, va xelas bû, temam bû, tenê têrê nekir. Ji ber ku di şoreşên di asta cîhanê de jî di Vietnamê de bigire, di Kobiya de bigire, di Rûsya de bigire, gelek şoreşên ku jin tevlî bûn hebûn. Lê dema ku dawî şoreşê hat, me dît ku halê jinan di va şoreşan de çi ye. Lê Rêber Apo ev ya vî rengî nepejirand. Kî jin bibe xwedî artêş, jin bibe xwedî partî, jin bibe xwedî ilim ku kanibe pêşengtiya civakê tevahî bike. Îro jî Rêber Apo ev erka dayî jin e ku pêşengtiya hemî civakê bike. Guhertin û veguhertina zilam jî erk li ser milê jinê spart. Got wê jin kanibe guhertin û veguhertinê. Femînîzmî jî têrê nake, tenê qutkirina jinê ji nava civakê têrê nake. Jin tenê ku xwe tenê milekî tenê bigire tenê têrê nake. Pêşketina jinê jî tenê îro jî em bala xwe didinê. Îro jî ku eger ku zilam jî zilamê ku ji bona azadiyê tekuşîn dike dibe ku vê bide ber çavên xwe. Ew ya jî tenê li ser milê jinê tekoşînê li ser milê jinê nehêle tenê tekoşîna cinsî ne para tenê jinê ye. Zilamekî dixwaze azad bibe. Rêbertî ji di sosyolojiya azadiyê de pîvan danîne. Pîvanên ku zilamek dixwaze azad bibe wê tekoşîneke çawa bike ye. Jinek dixwaze azad bibe wê tekoşîneke çi rengî bide meşandine pîvan danîn. Heger ku zilamekî dixwaze azad bibe wê li hemberî jina kole tekoşînê bide meşandine. Wê bi jina kole re nemeşêye. Jinekî jî dixwaze ku azad bibe wê bi zilamekî desthilatdar re nemeşêye. Wê li hemberî zihniyeta desthilatdarî tekoşîn bike ji bona ku kanibe pêşengtiya civakê bike. Ev ya erkê zilam e jî. Îro di hundirê Di di Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyê de tekoşîneke vî rengî tê meşandin. Lê gelek kêm û kurtî hene. Wekî jin jî em jî ji bona kanibin pêşengê civakê bin, tekoşîna cinsî bidine meşandin, zilam bikişîne xeta azadî, di vî milî de kêm û kurtî me di warê perwerdekirinê de kêm û kurtî me hene. Pêwîstekî em di vî milî de jî giranî bidine ser di warê pêşengtiya ku em kanibin bandorê li ser asta cîhanê. Rastî jî asta cîhanê de, asta Rojhilata Navîn de bandoreke gelekî mezin hatî kirine lê hîna jî pêwîstekî ji vê xortir di warê perwerde, di warê zihnî de ji ber ku Rêber Apo şoreşa zihnî got. Ne ku tenê şoreşa çekdarî, tenê em e bi çekdarî dewleta Tirkiyeyê biroxînin yan jî sistemên desthilatdar î ku îro di Rojhilata Navîn de, di Iraqê de bigire, di Sûriyê de bigire, di Îranê de bigire tenê ne wa. Rêbertî got şoreşa zihnî şoreşa ûjdanê. Ji bona wê jî goraveke li hemberî me ji bona ku em karibin rastiya heştî adarê rast fêm bikin, ji ber heştî adarê roja ku li bê li dijî bêedaletî tekuşîn e, derketina meydanan e. Bedêlên heştî adarê şewitandina canê jinan bû. Îro jî li meydana jin têne qetilkirin, îro li meydana careke dîn zîndana de jin têne qetilkirin. Di jin têne darvekirin, îro jî têne kirin. Wê demê tê xwestin ku tekoşîneke mezin li hemberî wê bê kirin kî em karibin jina Kurd pêşengtiya vê de di Rojhilata Navîn û cîhanê de bandoreke vî rengî da meşandin û alemê berê xwe da jina Kurd. Bi rastî jî îro ku eger em çiyayê Kurdistanê binêrin, di çiyayê Kurdistanê tenê jina Kurd nîne. Pêşengtiya jina Kurd de ye, jina Ereb cihê xwe tê digire, jina Alman heye, jina Holendî heye, jina gelek jin di nava hêzên mirov kanê bêje YJ Star de cihê xwe girtine. Mirov YPJ binêrê jinê Çerkez hene, jinê Tirkmen hene, jinê Aşûr hene, jina Kurd heye. Li Başûrê Kurdistanê bi vî rengî li Bakurê Kurdistanê îro bi dehan bi sedan jinên Tirk di nava hereketên jin yê Bakurê Kurdistanê di cihê xwe digire. Vana hemî mirov kane bêje bandoreke mezin kir lê hîna jî tekoşîn û berxwedaneke gelekî mezin tê xwestin kî em rastiya heştê adarê kî tenê rojeke na hemî rojên me bibin rojê berxwedanê, serhildanê, tekoşînê. Ji ber ku heştê adarê roja tekoşînê ye. Roja bê li hemberî li hemberî bêedaletî xwestina edaletê ye. Li hemberî qetilê serhildan e. Ji bona wê jî heştê adarê em bawer dikin ku hî sal jî ji yekê adarê de hetanî roja îro jî jin li ser piyan e û di meydana de ye. Yek jin ez bawer dikim gişte wê heqîqetê yekîtiya jinan bê ferq û cudatî, bê ol, bê mezheb yekîtiya jinan wê dawî li desthilatdarî bînê, dawî şerê ku îro qirkirinê tê meşandin. Îro jina ku li li Rojavayê Kurdistanê tê qetilkirin, Îro li Bakurê Kurdistanê tê qetilkirin, îro li Îsraîl jî tê qetilkirin, îro li li Latîn Amerîka jî tê qetilkirin, li Afxanan jî tê qetilkirin, li Almanya jî tê qetilkirin, Rûsya jî tê qetilkirin. Ji bona wê yekîtiya jinan wê dawî desthilatdarî bînê, dawî li şerê qirêj bînê. Di jina Kurd çawa em dibêjin yekîtiya netewî wê bi destê jin bê avakirine, wê dawî li xiyanetê bînê di hundirê Kurdistanê de, wê yekîtiya jinan giştî Wê dawî li şerê qirêj bînê. Ev ya em di vê qenaetê de ne, yekîtiya jinan wê dawî li şera bînê. Ji ber ku şerê ku îro tê kirin şerekî gelekî xirab tê kirin. Tenê ne ne esker li hemberî esker tenê şer dike. Îro demografiya ku tê guhertin, civaka ku tê koçberkirin, bajarê ku têne xerakirin, Mirov li hemberî xwezaya ku îro xwezaya ku bi jehr dibe, ev şerê ku tê kirin mirov kanê bêje bandorê li ser hatina zarokên nû ê cîlê nû dike, nexweşiya ku peyda dibe, vana hemî ê herî zirarê jî dibîne jin e. Ji va şerana tenê fayde desthilatdarî dibîne. Wekî din civak ji ve şerana fayde nayê bîne. Nexweşiya ku peyda dibe, demografiya tê guhertin, koçberiya ku tê jiyankirin, aboriya ku dikeve xizmetî şeran, şûna ku tê keve xizmetî civakê, dikeve xizmetî şeran, ê ku vayê vê yekîtiyê bide avakirin wê jin bê ye. Bê ferq û cudatî, bê ol, bê mezhebe jin kanibe tekoşîneke vî rengî bide meşandin. Li hemberî dewleta ku tê de ye, li hemberî wê vê zêhnetê tekoşîneke gelekî mezin bike û sal danzdeh meh li hemberî vê zêhniyeta desthilatdarî berxwedanî bide meşandin û bi taybetî jî hemla ku îro hatî destpêkirin ji bona Rêber Apo em çiqasa vê hemleyê em wekî jin jina Kurdistanê pêşeng pêşengtî bike lê asta cîhanê de em çiqasa kanibin hemla azadî ji bona Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd di warê siyasî de em çiqas ka vê hemlê destek bikin, em wekî jin pêşengtiya wê bikin, em ê ew qasa nêzî azadî bibin, nêzî wekheviyê bibin û dawî li desthilatdarî û zihniyeta şer bînin. Tenê em bang li hemî jinan dikin. Hemî roj rojê tekoşînê ne lê heştê adarê cuda ye. Jinek di mal de nemîne. Hemî li meydana bê, qadên tekoşînê bê, li qadên şahiyan bê, li qadê serhildana bê tekoşîna xwe bilind bike. Em bangî di asta cîhanê de, di Rojhilata Navîn de û taybetî jî jina Bakur Rojhilatê Sûrî ya ku DAIŞ têk bir, wê zihniyeta dagirkeriyê jî têk bibe.